ev di dîroka komara Türkiye'de gelekî giring e. Lê elbette ji vê komarê em bibe komareke demokratîk komareke ku 86 milyonê lê dijîn Kurd jî di nav de ku hevpar dikarî bi jiyaneke azad de jiyan bike pêwîstî bi guhartinan pêk heye. Ji ber vê yekê jî ev yasa destpêk e kêm e ne encameke bibêjin têr û tije tenê ez nabînim. Gelekî lawazî wê hene, gelek kemasî wê hene dibe hê kurtir werin nîqaşkirin hinek tişt daha zelaltir jî bibin lê ev di demê de dikarin pêk werin. Gorî baweriya min civîna destpêkê ku bi valiyan û bi milê herem wîlayetan de hate kirin ez bar kim gaveke destpêk ye û dewlet ji gorî rewşê dawî dibîne bê vê pêvajoyê bê van yasayên bê van guhartina Türkiye nikare demokratîk bike. Ji ber ku ji avakirinê de tüm û dayîm li ser tunekirina Kurdan hikûmeta xwe ava kiriye. Hikûmeta li ser tunekirina Kurdan hebûna xwe da çêkirin. Bi nijadperestiya xwe, bi dijminatiya xwe li hemberî Kurda siyaseta xwe meşandine. Li îro qonaxa îro ku em tê de guhartinekî ye ku îro di vê meclisê de jî hate nîşandan ku di vê dîrokê de Kurd rolü misyona xwe nîşan dide û taybet pêvajoya aşîtî ku li Îmiralê jî ku dest pê kir Birêz Öcalan nîşanî dunyayê da îro em sibê pazlê tebaxê ye yani em bibêjin tevgera azadî qonaxeke nû de nîşanî dunyayê jî da di milê leşkerî de, di milê parastinê de, di milê hebûnê de, tekuşînê de, di berxwedaniyê de, bi rêxistinkirinê de nîşanî dunyayê da ku tevî hemî hêzên NATOya dewletê NATOyê ku li hemberî tevgera azadî meşan nîşan da ku tu hêz nikaribû îrada tevgera azadî xwe bikeve dewletê jî dît ku hêza wê nîne li hemberî vê tevgerê bisekine. Ji ber wê yekê ev pêvajoyekî dîrokî ye, pêvajoyekî giring e. 86 milyon insan li Türkiye, Kurdistanê, Bakurê Kurdistanê alaqedar dike. Pêvajoya aşîtî çareserkirina li Türkiye encameke ji bo hebûna statuya berdawamiya Başûrê Kurdistanê jî, Rojavayê Kurdistanê jî em bibêjin û siyaseta îro li Îranê jî dimeşem karin bêjin li ser milê Kurdî de dûr de nîşan dide. Ji ber wê tevî hemî kêmasiyan jî giringiya vê qanûnê em bibêjin heye. Lê êdî dewlet pêwîst e gavên xwe bavêje û lezgînî dest bi gava bavêje. Yani pir dirêj neke.